Kêfxweş im temaşevanên hêja îro. Binêrin dema ku Kurd bibin yek, dibin yekemîn. Ji bo Zaxo bûne yek Kurd û li seranserê cîhanê yekemîn derketin. Pîroz be, li ser xêrê be, hem li tîma Zaxo, li xelkê Zaxo, li xelkê Kurdistanê, li min û li we hemûyan pîroz be. Me di vê bultena xwe de berî ku dengdana FIFA bi dawî bibe rojane meseleya dengdanê ji bo Zaxo kiribû mijar bi rastî. Me hemûyan dengê xwe da Zaxo û di dengdana FIFA de ji bo alîgirên tîmên futbolê Zaxo yekemîn derket. Di dîroka Kurdistanê de cara yekemîn e tîmekî futbolê yê kurdî di FIFA de dibe yekemîn. Ji bo tîma Zaxo bi milyonan kurdan dengê xwe kirin yek. Bi hev re bûne yek. Deng û Zaxo li seranserê cîhanê dane pêş û kirin yekemîn û serê me bi Zaxo bilind e. Li stadyoma Zaxo ya futbolê şahî heye, kêfxweşî heye. Peyamnêrê me li wê derê ye, Xerîb li wir e, Xerîb Mecîd. Ew ê dîmenên zindî ji wê derê ji me re bîne ser ekranê. Xerîb, pîroz be. Tê bîra te berî ku dengdan bi dawî bibe her roj me li vê derê behs dikir û me bang li xelkê dikir ku dengê xwe bidin Zaxo. Me got Zaxo dibe yekem, Zaxo bû yekem. Atmosfer çawa ye Xerîb li cem te? Bêguman dil bi xwe yanî yek ji wan kesan bû rastî jî rola te gelek gelekî berçav bû di evê dengdanê de û vê hilbijartina piştevanî miyana Zaxo de. Ez bawer im yek bultena te jî neçû. Herî kêm 10 xulek te ji bo piştevanî miyana Zaxo û Zaxo terxan kir. Ev e ji aliyek ve. Dil bi xwe demjimêr 5:30 heta niha ku nêzîkî du demjimêrê ye. Û yek çirkeyê jî û yek çirkeyê jî ev dîmene ji diyarîgeha Zaxo nehatîne birînê. Berdewam yariyên agirî, berdewam weke diyar, dîkêl, erd û ezmanên Zaxo îro bûye ronahî û dîkêla ku eva ku ji xweşî û derbirîna xweşiyê ya ku biryar e piştî demjimêr yan jî nîv demjimêra nîv û demjimêr heşt. Ahengeka mezin jî ku beşdarî hunermend Ebdulqahar Zaxoyî lê evê yarîgeha Zaxo bêtin lidarxistinê weke dilxweşiyeka piştevanên ya na Zaxo û serkeftina alîgirên wê ku bo yekem car dîroka Asya ji da tîmek bibe yekem. Ev e çi ye? Bes ev e Zaxo heye. Bes e Zaxo heye. Ez gelek dilxweş im. Çi bû Zaxo nayê gotin. Mubariya Zaxo heye. Her sala bijî lem wekin. Sala bijî. Çi bijim? Barî ewl destê Xwedê ye, ew me barî Xwedê ye. Piştî hingî vî çama welî gelek barî. Piştî hingî cenabê tu wekî wê te. Divê tu hawsa daymen bila elana we daymen ser çama welê we yê Zaxo bin. Daymen çavê we bila vekirî bin, daymen bila perê we vekirî bin bo vî çama welê Zaxo. Eve hêşta çi nîne? Vê Kak Dilbixwînê kişwan bêjera vî got hemî neşreyê xwe da piştgiriya Zaxo dikir û daxwaza dengan kir bû piştevanên Zaxo. Te çi bûyî heye? Rûdaw Zaxo e. Dilbirîn Zaxo e. Xerîb mala Zaxo e. Qurban bû ezîzê min. Gelek xêr hatî. Te çi heye? Te çi heye tu bibî? Gelek xêr hatî biraz çavka maç dikim. Alên gelek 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 ez bo Zaxo hînde bo Zaxo bide gotin kêm e. Fazileti Zaxo de çi ki Cumhurê Zaxo muhende bo Cumhurê Zaxo. Qurbana Zaxo bînde sax be. Her wala. Were were. Were çi te nivîsiye çi? Spas Spas bo FIFA'yê em hemî gelek hez FIFA'yê dikin dilê me dilê me digel zarokên çap çapo bijî Zaxo bijî Kurdistan. Destpêkê xêrhatina ewe dikin em gelek kêfxweş in ku em bîna êkê ser cîhanê em ê kasa kasa me bedelî kasê sed Êraqê ne. Dil bixwîn, biryara demjimêr heşt ahengek wekî min amaje pê kirî bêtin lidarxistinê bi beşdariya hunermend Ebdulqahar Zaxoyî. Rastî jî hemî cade û kolanên Zaxo vî rengî aheng û keyf û xweşî û dîlanên weke Derbirîna xweşiyekê ji ber ku dîrokek e bû dema 38 sala ye. Piştevanên ya na Zaxo, kargîriya ya na Zaxo, xelkê ya na Zaxo yê werzişî rengekî giştî. Çaverêyî nasnavekî dikirin ku bi dest xwe ve bînin. Nasnavê wan a yê yekem jî dest veînana baştirîn piştevan serasta cîhanê. Xerîb zor zor spas. Dema ku ez te li wê derê dibînim hesûdiyê dikim dibêjim xwezî ez jî li stadyoma Zaxo ba me. Her kurdekî Kurdistanê dema ku van dîmenan dibîne dixwaze li wê derê ba. Gelekî spas Xerîb Mecîd ji stadyoma futbolê ya tîma Zaxo.